Bîstê mijdarê de endamê rûmetê yê Yekîtiya Doktorên Tirkiyeyê Dr. Şehmus Gökalp di çarçoveya operasyonên li ser navê Kongreya Civaka Demokratîk li Amedê ji mala xwe hate desteserkirin. Piştî çarojan bi hiceta ew endamê rêxistina terorê ye digel 5 kesan hate girtin. Şer tenduristiya mirova xira dike, tenduristiya civakî xira dike. Ji bo wê ne me daxuyaniyek dabû. Ser vê daxuyaniyekê pir bi qewetek mezin bi ser me dihat. Platforma Kedu Demokrasiyê û Yekîtiya Doktorên Amedê ji bo Şehmus Gökalp daxuyaniyek belav kirin û bang kirin ku divê Şehmus Gökalp serbest were berdan. Di daxuyanî de hate bîrxistin ku beriya sê salan ji ber ku Yekîtiya Doktorên Tirkiyeyê anîbû ziman şer nexweşiya civakî hatin girtin ku di navanda Şehmus Gökalp jî hebû. Hate îfadekirin ku di wê demê de şahidek derewkar li ser Şehmus Doktor îfade daye. Di daxuyanî de destnîşankirin ku digel ku hatiye îsbatkirin îfadeya şahid derewe dîsa jî doktor hatiye girtin. Daxuyaniyê de destnîşankirin ku dixwazin bi van operasyonan saziyên weka Yekîtiya Doktoran bi zextê de bihêlin û çavtirsandî bikin. Yani ev demên dawîn her roj şebakê ku em şiyar dibin operasyonekî tê kirin. Van operasyonan tê wê wateyên ku ew rêvebir êdî vî karî daha zêdetir nikarin bimeşînin û bi van operasyonan dixwazin emrê xwe dirêj bikin rastî jî. Ev operasyonan ku dawî hat kirin wek ku tê zanîn endamê Konseya Rêveberiya Berê yan TTB yan Bijîşkên Yekîtiya Bijîşkên Tirkiye Şehmus Gökalp jî di nav wan de bû. Çima hat bin çavkirin û çima hat girtin ti sûcê wî nîne bi rastî jî. Wexta ku meriv naveroka wî di nêrê bi rastî jî ti sûcê wî nîne û tiştekî ku li ber çav ku girtina wî pêwîst bixê tiştek nîne. Yani ew tenê nîne mixabin. Yani niha bi hezaran kes di girtîgeha dane û bi hezaran kes bê sûc û gune tên hatine girtin û bi hezaran kes jî bi rastî jî ji ber ku li dijî vê desthilatdariyê têkoşînê dide û her wiha rastiya tînê ziman ji ber wan tiştan tên girtin. Ter itiraf şeki işku hatiye çava kiri çilo kiri tava etine yani tava belinne Şeyh Mus ev 18 sala yani tendürüsiyet ki ser tendürüsiyet xabite işte bijiş ki yani dve demede her deri ser civakil her deri xabitiya em bejim be peşi ser tendürüsiye tabi ne sadece ser tendürüsiye ser mafi mrova xabitiye ser em bejim be ser mafi mrova tendürüsiye xabitiye yani hani vakidi ser kedi her tiştik xabitiye yani ama iroçi yani sergo Şeyh Mus Gökalp di civakê dixuyet ki her demî ev tiştê rastî ser civakê çi baş ve çi lazım be yani gotiye û tenduristiya wî ne ser vîna bijîşka xwe ser vîna kiriye îro ji bonî iktidarı jiboni embejin devleti jiboni mete yeki çiye aslında zarar vakevi ko ovdbine yani jiboni ula gerek vine ceza bidi yani. Hêjay gotine ku Şehmus Gökalp di hilbijartina giştiya 2018 de bibû berendamê parlamenteriyê ji bo Amedê ji Partiya Demokratîk a Gelan HDP her wisa ew zavayê Selahattin Demirtaşê jî. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.